أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوشک برایت عزیز هەر جهەکین لێبن ڕێز و سڵاوت من قبیل بکەن. بە فەرزانێن بەحسی هەیڤا ڕەمەزانێ و مەردەمێ را بکین ئەف مروڤێ bi malê xwe dilêt xelkî bi xwe dikirin û razîbûna Xwedê Teala bi dest xwe ve tînin û keyf û xêr û xweşiyê têxine nav beyna feqîr û jar û mirovêt muhtacî harîkariya mirovî. Çikî ya xuya ye xêra mirovê sedeqê ditin û destê xelkî digiritin û destî wî dirêj bitin bo dana xêr û başiyê roja qiyametê û dinyayê de yê ser feraz û ser bilind e û yê me'rûf û meşhûr e bi xêr û başiyê. Gelek ehadîsêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û ayetêt Qur'ana pîroz behsê wan kesa dikin ev ê di xêra xwe didin û wana tiştek nevitin ji vê xêra henê bi tenê razîbûna Xwedê ye û kinarêt Rebbil Alemînî ye celle we ala. Allah Teala dibêjitin di suretekê de suretêt Qur'anê Qul li'ibadiyel Qul li'ibadiyellezîne âmenû yuqîmû's-salâte Qul li'ibadiyellezîne âmenû yuqîmû's-salâte ve yunfiqû mimmâ rezeqnâhum sirran ve alâniyeh Yanî ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu bêjî ebdêt min û bendeyêt min ew bi diristayî nivêjit xwe bikin di wextê wan de rukû û sicûda wan a xuşû û xuzû ve xwe bişkînin bo Rebbil Alemînî û ew rizqê me daye wan ew bi nefeqînin û bikine xêr û bi mezêxin. Sirran ve alaniye çê veşartin û çê li pêş şav bitin. Min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî ve la xilal. Belê rojek berî rojek bi ser wan de bêtin ku ev roja henê çê kirîn û firotin û çê dan û sedeqa tê de nînin eger mirovî berî hingê bi xwe nekiribitin. Yanî roja qiyametê hindî tu malî bidiye xelkî xelk qebîl nakitin çikî wê rojê hesab hesaba xêr û gunehan e ne hesaba dînar û derheman e. Lewma Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî fettequn nara welew bişiqqi temretin. Yanî gelî Busurmana gelî alemê xweş agirê cehnemê parêzin û rizgar kin û xilas kin bila bi kerekê qesbê bitin. Kemala qesbê gelek ya yanî gel çinînek qesbek. Vêce ne qesbek. Kerekê qesbê tu şê roja qiyametê xweş cehnemê dîr bêxî gotî xêrê bike û nebêje xêra kêm e xêr xudanê xwe niyasitin. Her dîsa va Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme behsî wê xêrê dikitin eva sirrî ve an berzeyî ve. Dibêjitin Inne sedaqete sirrî tutfi'u ğedabe Rabbî Yanî ew sirra, ew xêra tu berzeyî ve didî, kesek pê nehesitin, ne elenîkî, ev xêra hosa xezeba Rebbil Alemînî û acizîya Rebbil Alemînî temirînitin. Yanî Xwedê Teala ji mirovî aciz nabitin Tebareke we Teala. Her dîsa ev xêra henê dibite sebebê hindê ku gunehên mirovî jê bêne jêbirnê, bêne mesihkirinê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin, Wes-sedaqetu tutfi'ul xetî'eh kema tutfi'ul ma'un nar. Yanî xêr û sedeqe gunehên mirovî jê dibitin. Gunehên mirovî mesih dikitin, ka çawa tu avekî bi agirekî de bikî, ev agire bi temiritin, hosa gunehên mirovî jî têne temirandinê û têne mesihkirinê û jêbirinê. Her dîsa ev xêra henê bite wîqaye û xilasbûn û sitare navbeyna mirovî û cehenimê de. Wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Fettequn nara welew bişiqqi temretin. Yanî xwe ji agirê cehennemê parêzin, welew bi şeqqî temreh yanî bi kerekê qesbê bitin, nebêje xêra kêm e. Her dîsa ev xêra henê roja qiyametê bite sîber bo mirovî, yanî ev xêre wekî ewrekî, sîberekê tête hindav serê mirovî, mirovî ji germatiya rojê diparêzitin, mirovê di bin sîbera sedeqa xwe ve, vêce çend sedeqa te û xêra te ya te ya mezin bitin, Sîbera te ji diya mezin bitin. Çend xêra te ya biçîk bitin, sîbera însanî ji diya kêm bitin lîf hecmê angorey sedeqawî. Uqbê kurê Amirî dibêjitin min gul pêxemberê Xwedê bû digotî sallallahu aleyhi ve sellem kullu mri'in fî zilli sedeqetihi heta yuqda beynen nas yanî her mirovekê bitin yê li bin sîbera xêr û sedeqa xwe heta hesab di navbeyna xelkî de û hukm di navbeyna xelkî de tête kirinî. Vêje geleka mezin e 50,000 sal e tu di bin sîbera sedeqa xwe ve bî te ha ji bayê felekê nebitin, nexweşiyê di qiyametê nebitin û xelkê di nexweşiyê de û di qehr û kovana de û di xweha xwe de dixeriqin. Her dîsa va. Sedeqe baştirîn derman e. Yanî berî em bêjin derman e. Êkê wekî Ebû Mersedî Xwedê Teala jê razî bitin wextê gul vê hedîsa pêxemberî bû selawatê Xwedê Teala ser bin gotî her rû xêrekit da. Her rû xêrekit kir gotî bila nê pîvazek ba yan jî kêkek ba an qesbek ba got da boçî da ez ji vê xêra henê bêbar nebim da roja qiyametê di bin sîbera erşê Rebbil Alemînî vebim sîbera sedaqa xwe vebim da mirovekê xusaret û peşêman nebim. Herdîsa va ji faydê sedeqê ev ye Bisurmanêt ezîz ku ev sedeqa henê dibite derman û şîfa bûn saxê mirovî. Wekî Pêxemberê Xwedê selawatê Xwedê Teala ser bin bêjitin, Dawû merdakum bîssedeqeh yanî hîn li saxêt xwe derman bikim dana sedeqê. Yanî şîna meselen gelek cara hey mirov biçitin dermana bikiritin û biçitin li dixtora bigeritin li vêrê û Tirkî û nizanim Emerîka û nizanim Hindê û nizanim Îranê û xeyrê van dewleta û van bajêrê tenê dê hemiya têk vedî vî dixtorî û dixtorê hev dixtorê hev cir bîne berî vê xirekê sedaqekê bide bo Xwedê Teala û inyeta te ku ev nisaxê henê ji vê nisaxiyê xilas bitin Rebbil Alemîn dî şîfayê bo firê kitin. Her dîsa va ji wan xêra ev ne ku Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme dibêjitin, Ma min yewmin yusbihul ibadu fîhî illa melekanî yenzilanî Nîne kullî spêdekê du meleyket têne xarê. Kullî spêdekê wextê li mirovî dibite spêde du meleyket dêne xarê. Yek ji melayketa dê dua kitin. Yek ji van melayketê tenê dê dua kitin. Duaya wî ya çawa ne? Allahümme e'ti munfiqan xelefa. Ya Rabbi her kesekê xêrê bikitin û biditin tu malê wî lê zêde kî. Tu bereketê bixiyetê de. Tu di ber destê wî fireh bikî. Û duayet melayketa jî seda sed in. Ew kesê ya Rebî xêrê û sedaqetê ditin destê feqîra û muhtaca û kirêdara û nisaxa digirtin ya Rebî tu berdestî fireh kî ya Rebî tu boyî bedel vekî. Ev e yekî. Yê duyê di dua kitin duayetî bes nifrîn in, dua lêkirine em dibêjinê, nifrîn e. Dibêjitin Allahümme e'tî mumsîken telefa ya Rebî ew kesê malê xwe giritin û yê tema'a bitin û xêr û başiya pê nekitin ya Rebî wek em kurdî dibêjin tu kito cotê bixêr nav malê wî de ya Rebî tu malê wî bitelîfînî agir ber bitê barûve bişotin feyzan bi ser de bêtin mirovek teş lê teşqilitin yanî tu vî malê henê bûyî pîçkî vîcele û ma ferez ser mirovê bisirman Xwe li ber dua melayketê bêxitin û dîrî nifrîna melayketê duyê bitin ewê temaî, ewê mirovê tema, melayket nifrîna li malê wî dikitin. Her dîsa va ji wan xêra eve ye roja qiyametê li behiştê Rebbil Alemînê dergehekê xas ye hey dergehê sedeqê û xêrê ye. Roja qiyametê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêj nîne bisurmanek Du cota ji xêrekê û başiyekê bikitin îlla roja qiyametê dergehvanê behiştê digazî kitin dibêjtê kerem ke di vî dergehê re were jorê boçî filan rojê te filan sedeqe û xêr ya kirî wiya day eve dergeheke xas e bi wan mirova evêt xêrê û sedeqê didin û gelek ehadîsê pêxemberê tey eleyhî selatû weselam Rijdiyê li hindê dikin ku mirovê bisurman yê merd bitin dana xêrê. Lewma fere ser me di mewsimê Remezanê de ku xêr muzaef dibin, xêrek bi deh xêran e û çi de heftê û çi de hefsed e. Wallahu yudaifu limen yeşa. Em ji destê xwe û dilê xwe û dergehê xwe vekîn bo van feqîr û jarê tenê û teşcîa xelkî bikîn serdana xêr û sedaqata û zikata malê xwe bi diristayî bidîn. Ê harîkariya xelkî bikîn, fitrêt xwe bidîn, pêxemet hindê de razîbûna Xwedê Teala bi dest me vebêtin û em jî ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn ber destê me fireh kitin, Rebbil Alemîn malê dinyayê bikite destê me de û me mer kitin bi dilê xwe, bi dilê me û malê dinyayê nekite dilê me de ku em bi tema'a bîn amîn û Xwedê xêra me mezin kitin welhemdulillahî Rebbil Alemîn.